Temaşevanên Rojava TV dîsa bi xêr hatin bernama me ya bi navê Dîroka me. Xeleka me ya bûrî ya 31 bû li ser dewleta bavkê me yê Merwanî bû. Dîsa em di vî babetî de em berdewam dikin. Em zanin ku weke me gotî beriya niha ev dewleta 991 zayînê ma heta 1085 zayînê yanî 90 salekî vê dewletê berdewam kir. Paytexta wê na heta demekê Amed bû. Niha dema Nasir Dewlê de bûa meya Farqînê. Em hê jî dema Nasir Dewlê de ne û dawiya xeleka me ya bûrî me behsa we her du bira kir Qerwaş û Bedran ê ku ji eşîra Nimeyrî êrîşî bajarê me yê Cizîra Bota û Nisêbînê wa kirin û me got çawa Nasir Dewle karîbû ku her du artêşa bişkêne û her du artêş vê taliyê bi nermayî têkilî Nasir Dewle re vekirin û me got nakokî ka wa jî hebû ew nakokî çi bû? Nasir Dewlê xweha Qerwaş anîbû vê taliyê berdabû ser wî nexta wê 20,000 dînar dixwestin û bajarê bajarê Kurdî Nisêbîn ji dêlê vedixwest carna dibê Cizîra Bota ji dêlê vedixwest lê Nasir Dewla li ber nehat. Li ber nehat lewre hingî ew şer kiribûn. Na vê ce hatina nermayê. Çilo hatina nermayê berê xwe dana meya Farqînê û çûne mêvantiya Nasir Dewla û xwezin ku bi têkiliyê aşitî wê aloziyê çareser bikin û rastî bi ser ketin jî. Bi ser ketin jî. Çawa bi ser ketin? Ji lêla 20 hezara 15 hezar dînar Nasir Dewla dana Qerwaş û wekî Tirkê jî Nasir Dewla bajarê mixabin Nisêbînê jî ji dêlê ve dawa û wê levhatinê ew nakokiya her du aliya çareser bû. 422 dîsa di qonaxa dewleta me ya Merwanî de û belkî em nê têne der di axaftina xwe de jî eşîrê Ereb hema êrîş dikin. Geh Benî Eqêla û geh Benî Numeyra û hema dewleta Merwanî berevanî di ber xwe de dike. Niha 422 ê meseleta Rihayê dîsa ê wê berê erdê û Ibn Uteyr dîsa yê eşîra Numeyrî bû İbn Atêr. İbn Atêr û İbn Şibil jî bi nêvî desthilatdariya Rihayê kiribûn. Wedî carekê me got me got Nasir Salihê kurê Mirdas kete neqaba da heta ku Padîşahê me Merwanî bajarê Rihayê dawa. Niha vêca İbn Atêr û İbn Şibil bajarê Rihayê li xwe leva kiribûn. Her dika li xwe leva rê bi nêvî nêvî birêve dibirin. Lê İbn Atêr beşê xwe ji bajarê Rihayê da kê firota Romiya, firota padîşahê împaratorê Romî. İmparatorê Romî wextê ku nîvê bajêr ji xwe re bir, çavîna kete nîvê alî dijî bajêr xwe ji bajêr seyê ji xwe re bibî. Niha wextê ku êrîşê kewrê ser re gerek ew eşîrê Erebî ê Numeyrî ew Ibn Şibil û Ibn Atêr gerek berevaniyê berdev bikin. Niha wextê ku împaratorê Romî nîvê Ibn Atêr jê kirî xwest ku nîvê dê jî bi kotek bistênî. Lewre vêca êrîş kir. Wextê ku êrîş kir niha kiyê berevaniyê bir Rihayê dike? Mana miletê Rihayê piraniya hewa Kurd in û êş û azar wê wê werê ser wana û mixabin Romiya komkujî jî di Rihayê de pêk anî. Pêk anî. Dema ku Nasir Dewla ev yeka hanê bihîst nepejira. Yani Kurmancî gotî bêbilayî şewitî çawa miletê me li ber talana ya û xelkê tê de wî ku xwediyê xwe kirine xwediyê desthilatdarê ne bervanê berda nakin. Lewra vêce wî artêşeka bihêz rê kire ser Rihayê û êrîşî Romiya kir. Êrîşî Romiya kir û çi kir û Riha dorpêç kir. Dorpêç kir û bi dorpêçê re çi jî kir bû bêje şer û bersiv û lêdan. Heta radeyekê. Îde Romiyan nema karîbû ku berevaniya xwe di Rihayê de bikin. Dewra vê ji Rihayê derketin û Nasir Dewla karîbû Riha rizgar bike. Lê bi demê re dîsa careka tirkê jî piştî wê wê yekê dîsa dem hate guhartin, derfet hate guhartin, Romiya careka dî vegeran hatin Riha, Riha careka tirkê standin. Ev 422 koçî bû yan dor hezar û sehekî zayînî bûn wê navê. 426 koçî vê neqlê İbn Wesabê Numeyrî bi alîkariya Romiya êrîşî Mirwaniya kir. Yanî vê neqlê vê eşîra henê û Romiya artêşek bi hevdû re ava kirin û êrîşî Mirwaniya kir. Yanî pev hevdû re bûne yek. Nasir Dewla me got camêr rêveberiyayê gelek dirêj bû, me got cihî hebû, navîna hebû û me got milet piştayî digirt û rastî di cenga de gelek sir cî diket. Gelek yanî jêr hatine tomarkirin ev yeka hanî. Karî bû ku artêşeka xurt rêkê her du hêza, hêza Romanî û hêza ya İbn Hesabê û Numeyrî û karî bû ku her du êrîşa bi artêşa xwe bişkênê. Bişkênê. İbn Wesam, İbn Wesab rastî ji artêşa Merwaniya tirsa. Wextê tirsa xwe ji cengê vekişand çû. Lê Nesir Dewlê çi kir? Xuya dike di wê demê de têkilî niqaba wî Romê de. Me behs kir me got têkilî diplomasî hebûn. Di wê diplomasî de xurt jî bû Nasir Dewla. Û peyman jî niqaba wî na û peydeşehê Romî de hebûn. Weke bêjê namenin, şanderin, rêkirin ji İmparatorê Romî re û gazin jê kir got çawa te êrî ve te arî ve kesê ha kiriya te êrîşî xaka min kiriya, xaka min kiriya. Padîşahê û wextê ku gazin jî kirin di bera gef jî lê xwarin got şerekî ragihînim. Şerekî dijî te ragihînim. Rabû padîşahê Romanî poşman bû. Çawa poşman bû got got ew artêşa min a got tevlî wê wê hêzê bûyî ew na ne bi gotina min e min nebîstiye min nizanîbû tevlî bûya. Û lêborîna xwe jî xwest fermî û ji ser de xelat û diyarîn jî rê kirin. Vê jî wextê ku wilo çêbû niqaba wa de nermayî çêbû. Nermayî çêbû û weke bêjê ew nakokî rabû weke tiştek nebûyî. Yanî dîsa bi kurdî weke bidî xweşî niqaba we de vegera û li hev vegerahan. 407 427 koçî Nasir Dewla artêşek rêkira Swêrekê. Siwêrekê. Siwêrek ku diya em hinekî cihê wê nas bikin. Em nexşeka siwêreka em cihê wê be mezin diyar bikin ji bo xatê yê dorayê ji bo xatê em wê jî nas bikin. Dorayê na Adiyeman Şo Malatya dûranekî rolatê wê na Ameda. Ew dikeve başûr Roavayê Amedê de ava Siwêrek. Yanî va Wêranşehra, va Mêrdîna dikeve sînorê nêzîkî sînorê me Rojava de Mêrdîn û va Cîlan Pîran ra yanî serê kaniyê ya. Serê kaniyê ya. Wekî Tirkê ev navê yanê bi nîşana Tirkî na Birecîka Dîloka Gaziantep ev hemû serê me pênhaêşê eva Siwêrek. Başûr Roavayê Amedê ye. Yani dikeve devera Amedê de. Li wê derê çi çêbû? Me got Nasir Dewla, Nasir Dewlê yê Mirwanî artêşek rêkira wê derê. Sedemê çi bû? Dijî Romanya. Ev 427 yanî piştî wê bûyera ku Arî bin Numeyr kirî, bin Hesab kirî bi salekê. Dîsa şer e mixabin siyaset wile ya Romiya êrîşî Swêregê kiriye û xwestine ku Swêrekê dagir bikin. Niha Nasir Dewra wê berevaniyê di ber Swêrekê de bike û berevanî di ber ber de kir jî û karîbû ku êrîşa Romiya û artêşa wan wir bişkênê û Swêrekê li wê dê rizgar bikê. Û bera kî jî arî dikir? Siyaset ulema got İbn Atêr û İbn Wesab jî arî dikir. Piştî ne salekê nakokê niha niqaba da levatin çêbû. Arî nasa dewla kirin dijî Romiya û Swêrek rizgar kirin. Piştî Swêrek rizgar kirin berê xwe dana dîsa Rihayê. Riha jî ma gotiye ma Riha jî ketibû destê Romiya de nexwazim wextê ku alî ji bin hatê kirîn û alî dî jî xwest dagir bikirin û hinga me gotî nas dewlet çû ku rizgar kir rizgar kir jî wê telî pişt dîsa Romiya hat Riha dagir kirin. Ha ev hêzê me hêza me ya Nasir Dewlê ya Mirwanî ya Ibn Atêr û ya Ibn Wesab wê çin Rihayê rizgar bikin. Ji kê rizgar bikin? Ji Romiya. Û bi rastî her sê hêza dema xwe kir yek hêza we xurt bû karîbûn ku Romiya di Rihayê de bişkênin û wekî Tirkiyê jî berdina Romiya û serleşkerê yê İbn Wesab û serleşkerê Mirwanî her du pevre derbasî Rihayê bûn weke bêjin nîşana serkeftinê. Ev 427 koçî bû. 432 bela kedî hate serê Kurdistanê tev da. Çi bela bû? Hezar û bîstal wê navê yê zayînî gezî hatibûn. Geziyê xwe dikine bakê Selcuqiya. Hatibûn ji, ji herêma Qefqasya, ji Îgor wada, ji bakurê bakurê Mengolya wada hatibûn û rastî hatibûn şêwe wa talan bûn, êrîş bûn. Gelek deverê me talan kirin û bûne sê çar qat xwarekê derek talan dikin. Ji xwe mîrekê me û padîşahê me yê Kurd geleka berevanî berwade kiriye û gelek ewa ew şikandine jî û gelek ziyan jî danîne û va gelek komkujî bi serê miletê Kurd jî hatiye. Lê niha babetê me dewleta me ya Merwanî ye. Gelo helwesta dewleta me ya Merwanî bi va geziyara wê çawa bê? Ev gez wê ên Amedê dagir kirin ya no? Me ya Farqînê dagir kirin ya no? Dewleta Merwanî şikênî ya no? Niha li vê dê ev xala me ya. Me got bûne bela serê Kurdê me û komkujî jî pêk anî weke me gotî. Dema ku ji xwe me got Amed û me Farqîn du bajarê me serek in destê Merwanî de. Dema ku gihana Rojhilatê Cizîra Bota. Û Cizîra Bota ji xwe me gotiye kî xomandarê bû? Me got ew jî Kurdekî me yê navdar bû. Belkî niha hûn xeleka me de hûn hinekî nas kirin, hûn derîna xwe ser bidin. Ez mêrxasiya wî dibînim lê diyana eşaşî wî dibînim. Kî ye? Silêman Bavê Harp. Silêman Bavê Harp xomandarê Cezîra Bota bû. Xomandarê Cezîra Bota Silêman Harbê çilo wextê ku ew giha Rojhilatî bajêr wê çi têkiliya bi wara vekî xuya dike Dibê ku cana Şirnex ava de çêbû, lê vê tarî wî Silêman Babê Harbî xwest ku bi aşîtî têkiliya wara veke. Çi aşîtî bara têkiliya veke? Levhatinek bara pêk anî û peymanek jî bara pêk anî. Ew peyman çi ya? Xwe dike qey hê zivistan bû, hê çi bû, ka çi bû? Nikarîbûn ku ji Rojhilatê Cizîra Bota herin. Peyman bi ware çêkir, got ewa ku hûn ê vir bin heta bihar xilas bê, yanî dinya bê ziwayî, hûn ê îro ji vir çin herin ku dê herin. Ewa gotibû em ê herina Şamê, gotibû em ê herina Şamê. Rabû Silêman Bavê Herb jî wa têkiliyê niqaba xwe wana da, vexwendinek ji ware çêkir weka azîmeteke çêkir. Weka azîmeteke çêkir. Lê li ser azîmetê çi kir? Pîlanek dijî wa pêk anî. Em nizanin ne kuştin ne kuştin çi çêbû hasil lê serok leşkerê wa yê Mansurê Gezgolî girt avête zindanê de. Girt avête zindanê de. Vê bûyerê hingî hinekî encamine xerab di dirêj dûre anîn. Yani di xwendinê azîmê de Silêmanê Bavê Harb serleşkerê wa girt. Mansurê Gezgolî girt avête zindanê de. Vê yeke hema got xerabî xerabû çêbikir. Û ew hêza ew wê derê pûç kir. Lê ma gelo gezî gezî yani bin xez xeza wê ji binî pûç bin ya no wextê ku Silêman Bavê Harb mezinê wa Mansurê Gezgolî girt û ew komka li Rojhilatî Cizîra Bota. Pûç kir. Na. Beşê wa hebûn. Beşê wa hebûn. Wa beşê dîtirkê berê xwe da derna dîtirkê. Pûç kir. Qerwaş û Nasirdewla û Kurdên beşnewî beşnewî kîna yê keleha me ya finikê ne. Keleha me ya finik ew jî keleheka herî navdar e. Ewa xwe kir yek. Artêşek ava kirin û rêkirin ser gezan û berdana wan li deverên bakurê Mûsil û û dikevine em karibin deşta deşta Silopî wada de jî ew der ji wana rizgar kirin. Lê beşek ji wa geza êrîşî Nisêbînê kirin. Zîbirî aliyê Serqamiş êrîşî nizî Nisêbînê kirin û êrîşî Şingalê jî kirin. Û li her du bajara komkujî jî pêk anîn. Û êrîşî dîsa Cizîra Bota kirin. Lê ew Wextê ku dorpêç kirin Cezîra Bota lê nikarim bikin Cezîra Bota berdan. Piştî ku Cezîra Bota berdan birê xwe dane ku me got hêzeka êrîşkar in. Birê xwe dane vê niqlê Amedê. Nasir Dewle vê çikê gelo wî şerê wa bike Me got na hêzeka êrîşî Sêbînê kirin û êrîşî Şingalê kirin û êrîşî Zîra Bota kirin û nava berê berê xwe dane Amedê. Weke niha em ji hevdu jî bipirsin. Sedemê vaqa êrîşa we çi bû? Ji xwe ji xwe şêwê wana talankirin bû lê sedemekî wa yekser hebû. Çi bû ew sedemê wa? Mensûrê Gezgolî girtî bû li zindanê cem Silêman Bavê Herb. Niha Nasir Dewleyê çi kê? Ji bo xatirê ku va êrişa rawestênî û vê aloziyê çareser bike, çi kir? Mensûrê Gezgolî ji zindanê berda. Lê mercek ware pêk anî û gote wa got divê hûn ji vir herin û li va topraxa jî va sînora û va erda jî nemînin. Lê wilo jî Piştî qîma xwe mercê Nasir jî anîn û pêre levatin jî pêk anîn mercê xwe pêk neanîn, soza xwe pêk neanîn. Çi kirin? Dîse êrîşî Şingalê û Nisêbînê kirin. Û mixabin Şingal û Nisêbîn wêran kirin. Beşekî din ji va kesa dîse komkujî li Mûsilê jî, Mûsil hingî di destê Wa şîrîmê Ereb Benî Eqîl û Benî Numeyr werde bûn. Êrîşî Mûsilê jî kirin û komkujî di Mûsilê de jî pêk anîn. Nasir Dewla nameyek ji kê re rê kir? Ji mezinê wa rê kir. Tuğrulla, Tuğrul rê kir. Rê kir û ew kiryar şermezar kirin û çi jê xwe jî gova êrîşa rawestênî. Tuğrul kesekî navdar e. Niha dibê bakê Selcuqî ya bakê Osmanî ya hengî mezinê wa geza wan hebû. 403 û nihê koçî Serêkaniyê li devera Serêkaniyê kesek ew Serêkaniyê jî wî çaxî di bin destê dewleta Merwaniye de bû. Kesek xwe derxist, xwe kire kesekî wilo cîwaz. Yani tiştî wî taybet hene. Yani got ez têkiliyê min bi weliya re hene. Têkiliyê min bi kesê pîroz re hene. Yani mîna xwe bikê weke şanderekî Xwedê. Weke xwe bikê pêxember e, vî nergê herê navî na El Asfer Texlibî bû. El Asfer Texlibî. Û çi jî kir ser hala de û xel dora xwe kom jî kir. Û ne hema xelkê wek em bêjin yê oldar, yê sofî, ne kesê şervan jî û xwe re kira artêşek jî. Li devera me ya serê kaniyê û bo wê artêşê çi kir jî me got êrîşî bajarê me jî kir û dever talan kirin. Yani xelk jê riswa bû. Her deverekê êrîşî gundekî kî, êrîşî derekî kî, yanî milet bêzar bû bû gelekî. Li vir kî Serêkaniyê ji wa hêzê dora Serêkaniyê gero Helebê, gero Mûsila, gero Meya Farqînê kê parêzê dîsa erk kete ser milê Kurda de. Ser milê Nasir Dewlê de wî qasî ve me got Nasir Dewlê 51 salî me ya rêveberê dewleta Mirwanî Nasir Dewlê karîbû bi artêşa xwe bi hêza xwe wî ew wî Asfar Teglibî bigirê û bavêjê zindanê de. Yani karîbû ku wê belay wî rengî çareser kê. Şixwa ev serê kaniyê û Amed Albaniya rêveriya Amedê serê kaniyê rê bû çexî. Bajarê me dorayê Qamişlona Hesekê Dêrike ji xwe mebesta me serê kaniyê di rojava de Asfar Teglibî tê de bela çêdikir û li gund û bajareyê na talan pêk danîn. Û li vir serê kaniyê wextê ku bin de diyar ev serê kaniye kanî Amed ve Amed e. Amed serê kaniyê. Ev sînorê rojavayê ku hatî perçkirin neqeba wa de lê carê xakek bû yanî ştalî vêre nabê. Carê xakek bû hevdû ve girêdayî bû. Rojava û Bakur ewna nebû tev de xaka me ya Kurdî bû. Xaka Kurdistanê bû û ew dever di bin destê Mirwaniya de bû. Nasir Dewle karî bû ku serê kaniyê ji Asfer Teglibî rizgar bike wê belavî jî tune bike. Ew kengî bû 403 hûnê bû yanî li vê nêzîka 1050 1055 li wê navê yê Zaynî. 440 piştî bi salekê dîsa bela kete nav eşîrê me Kurdî de. Weka nakokiyekê bi hevdû nekirin mixabin. Têkiliyê neqebara Hemêdî yani ha rastiya el dîrokê divegerim kê navê ekiriya Hemêdî ez nizanim. Yê bavkê me Mirwanî. Ji ber çima navê eşîra wa ya Kurdî navê ya Hemozî ya. Hemozî. Kê kiriye Hemêdî ez nizanim rastî. Yani Hemêdî ne nav Kurdiyê jî. Lê ji derê mehana vê navê eşîra wa Hemozî ya. Vêce têkilî piçekî nebaş kete neqeba navbera Mirwaniyê me yê ji eşîra Hemozî de û neqeba Hezbaniyê me yê Kurd e. Eşîra me ya Hezbaniya jî navdara geleka ji we bihîstiya û ew têkilî neqeba wa de xira bûn. Sedemê wê Çi bûn? Weka ku Ibn Esîr xwe dibêjê, dibêjê li nêzîkî Mûsilê kelheka Kurdên hemûzî hebû. Taybet li Akrê. Li Akrê ew kelha we hebû. Û serokê wê kelhê û wê deverê Ebû Hesen Iskanî bû. Ev yê hemûzî ya. Ebû Hesen Iskanî bû. Û serokê Hezbaniya Ebû Hesen Mûsik bû. Ebû Hesenê bavê Hesenê Mûsik li serokê kelha Hewlêrê bû. Li Hewlêrê bû. Birayê bavê Hesenê Mûsik hebû. Navîna bavê Eliyê Mûsik bû. Du jî birayê xwe bavê Hesenê Mûsik radibû. Du jî wî radibû û xwest ku kelhê ji birayê xwe bistênê. û rastî karîbû bi alîkariya bavê Hesenê Iskanî yê yê Hemûzî karîbû ku yê kelhê bistênê, ji birayê xwe bistênê. Ebu bavê Hesenê Mûsik jî mixabin li ser destê birayê xwe hate girtin. Di wê demê de xumandarê Mûsil, hakimê Mûsil Qerwaş bû. Gelek car behsê navê Qerwaş kiriye. Qerwaş nakokiya wî kê re hebû? Nasir Dewlê re, ê Mirwanî re. Û ji bavê Hesenê Iskanî û ji bavê Eliyê Hezbanî her tika xwest ku arî wî bikin dijî Nasir Dewle. Yanî xwest ku sûdê ji vê nakokiya henê bikê. Bavê Hesenê Iskanî û bavê Hesenê Mûsik û nakokîn qeba birayê wî de û me got eşîra Hezbanî û eşîra me ya Hemûzî ya Hemêdî. Evî camêrê hay xumandarê Mûsil xwest govala kom bike û wa bike yek dijî kê dijî Nasir Dewlê Mirwanî. Çima nakokî di niqaba Qerwaş û niqaba Nasirê Mirwanî de hebûn. Û mixabin wa xweda ber jî, wa xweda ber jî. Yani li vir jî xaleke yani çawa aydê hemûziye Mirwaniya yê Iskanî, bavê Hezîn Iskanî û çawa yê neşirê Mirwaniya kê. Lê hevgirtina wa bi ser neket. Çima bi ser neket? Ji ber têkilî niqaba Qerwaş da û niqaba Nasredewle da xweş vegerihan. Xweş bûn. Wextê ku xweş bûn mixabin ew pîlan bin ket. Lewra neçû serî. 441 koçî di va sala de gelek bûyerê wilo çêdibin. Yani karin bêjin dîrok ya siyasî di wê qonaxê de gelek germa. Muhammed Emîn Zekî behsa bûyera dike, Ibn Esîr behs dike, gelek jêder hene behsê dikin. 441 koçî şer di neqeba Qerwaşê Eqêlî û birayê wî bavê Kamilê Berakat, Ebî Kamil Berekat de çêbû. Her du birayê hevdû bûn. Şer neqeba de çêbû. Di wî şerî de kê şikest? Ebû Kamil Berekat şikest. Ebû Kamil xwe li kê girt? Xwe li Kurda girt. Xwe li Kurda girt. Û dever ku dira? Dever devera nêzîkî Mûsilê ya. Yani ha me behs kir ew nakokî ji wê neqebê çêbûbû wextê ku em hinekî behs bikin ser wê nakokî ji xwe me ya farqî me got Nasir Dewletê de ya bavê Hesen yê Iskarî me got li Akirê bû û me got Qerwaş niha li Mûsilê ya û bavê Hesenê Mûsik li Hewlêrê ya û birayê wî dijî wî rabû. Hemû xwe bi Qerwaş re kire yek got êrîşî Amedê bikin. Êrîşî me Farqînê bikin, êrîşî Nasir Dewle bikin. Lê me got piştî ku Qerwaş û Nasir Dewle li hevdu hatin, ew pîlan Seîd pûç çûn. Yani tiştekî xêra Kurda hat. Kurd pev neketin. Wê çaxê şerê hevdu nekirin. Mana hemû Hezbanî jî û Hemûzî jî û dewleta Mirwanê jî hemû Kurd bûn. Niha li vê derê li Mûsilê li Mûsilê Qerwaş û birayê xwe wê pev kevin. Ê mubarek berekat. Bavê Kamilê berekat, Ebû Kamil berekat û Qerwaş wê bira wê bi hevdû kevin. Û şer neqeba her dika de çêbû. Qerwaş bi ser ket. Ebû Kamilê berekat xwe li kê girt? Xwe li Silêmanê kurê Herb girt. Bavê Herb. Yê kurê padîşahê me yê Kurd. Xwe lê girt. Wextê xwe lê girt û şer anî ser rabû Nasir Dewre vê berevaniyekê xwe li wa girtiya divê berevaniyê berde bike vê xalê mezin guhdarên hêza temaşevanên delal yekî xwe li te girtiya û artêşek hatiye ser divê tu wî biparêzî. Yani ne weke hereke ka wela xeta metirsîn hate ser me ka ew ê xwe li me girtî kamêra destî wa bikin. Yani Nasir Dewlê û Silêman Babê Herb karîbû wê yeke ha bikin. Wilo hatiye serê Kurda. Gelek serokê Kurda desthilatdara yê dewletna radestî artêşeka dî kirina bi qedê got metirsî neyne ser xwe. Li vê dê Kurda ev yeka nekir, Nasir Dewlê ev yekê nekir. Nasir Dewlê ji kurê xwe xwest ku artêşeka mezin bibê ser Qerwaş û şerê Qerwaş bike li devera Mûsilê. Û şer çêbû jî. Di şer de çi çêbû? Bavê Kamil Berekat yê birayê Qerwaş wê helwestekê stênî. Kengî helwestekê stênî? Di şer de Qerwaş şikest û hate êsîrkirin ser destê Kurda. Sezê Silêman û bavê hîna Nasir Dewla. Kurda çi kir? Belkî ev ji vir jî nezanîkek hebû. Qerwaş radestî bavê Ebû Kamil berekat kirin. Radestî birayê wê kirin. Yani ka çi dadweriya, ev çi adalet, çi zagona? Wextê ku radestî wî kirin, ev Ebu Kamil Berekat çi kir? Di cih de li Kurda qulift. Ew la birayê xwe li hevdu hatin. Çima ew birayê xwe got Mûsilê ji destê me çi? Wê keve destê Kurda de. Me çi berjewendiyê kesayetî netewe perestî çi ev çi rengî. Birayê xwe berda. Birayê xwe berda û hate Mûsil û li Kurda qulibit. Ma piştî çi vêca? Vêca Silêmanê bavê Harb çiqa aciz bû, derûnayî êşa, poşman bû, feyda nema dikî. Feyda nema dikî, qerwaş û birayê xwe li hev hatin, herdu begiran çûne Mûsilê. Ew qa hewldana Kurda bû, ew qa xwe lê girtibû, xwe li wa girtibû û qedrê wî girtin û pê re ketina şerada ka pê çiqa miletê Kurd şerada pekrewanî ketî hemû pûç vale çû, Se'ê û Hardikê Tirkê li hevdu hatin û vegeran hatine Mûsil. Qerwaş û Ebû Kamil Berekat. Ew 441 koçî bû. Dîsa 441 koçî têkiliyê Mirwaniya û geziya xweş bû. Dema kê de dema Toğrul de. Me dengê hev kir bêhka me got ça wextê got Nasir Dewla name kir Toğrula. Toğrula rê kir û çawa gazin jê kirin. Ser êrişê geza wana. Xuyayê têkilîn qebawa da xweş bûn çi qonaxa da. Toğrul jêder dibêjin ha. Hinek dibêjin erê hinek dibêjin na. Jêder dibêjin Toğrul ji Nasdewra xwest got navê min xutba de bêjî. û me got nîşa navê yekê mezin e. Wextê ez navê yekî di cihê xwe de bêjim nexwe ez wî dime pêşiya xwe. Yani xwe dime payayê wî na. Peywerê wî na. Dibê Nasdewra pêk anî û navî xutba de got. Mehmed Emîn Zekî ew dibêje. Lê Ibn Esîr ew na tê got lê kulîn dike vê tişta ha behs nakî. Nabêjî navî digotin. Yanî hê dewlet serbixwe ya girêdayî weke bêjê girêdayî ke rûmetî rûmetdarî bi dewleta Ebasî ve xelîfê Ebasî ve ye. Dîsa 441 padîşahê Romê ji Nasirdewla xwest ku Padîşahê Ebxazê yê ku di destê Tuxrul de berdî. Tuxrulê Selcûqî ew jî hêzek bi xurt bû û Romî jî xurt bû. Û xuya dike bi fişarê bi şerwana padîşahê Romî nikarîbû û wî mîrekê Ebxazî berdê. Dibêj kê xwest gota Nasir Dewla got ka te bi riya xwe ji Tuxrulê Selcoqî bixwaze ka wî na zindanê naberdî. Dibê ev yeka ha nekir. Nasir Dewla ev yeka ha kir. Nema got camêrekî cihê xwe dagirt. Diriya kêr diriya şanderekî wî re qazdekî wî heye gelab qedra. Digot Şêxê Misirmantiyê, Şêxil Îslam, bavê Abdullahê Merwanî. Rê kire cem Tuğrul û Tuğrul biyayî kir qedrî girt. Sir xatirê wî na ew kesayetê navdar yê Abxazî, Abxaz dûr ser Gurcistanê warena. Yê di zindanê Tuğrul de berda. Wextê ku berda dibê vê yekê cihê Navdewla meztir kir, bilindtir kir. Nexasim cem padîşahê Romanî û padîşahê Romanî dibê bi îde piştre gelek xelat dana û diyarî dana Nasrdewla. Nexasim nirxê qedrê Nasrdewla hebû got Tuğrul Paşa yan Tuğrul Beg yan çi wir hasil Tuğrulê Selcuqî got wî kesî berdê wî Abxazî bê Gerew jî, bê xûn jî, bê fidye weke bêjê. Bê tiştek jî belaş berda. Lewra bêje nirxê Nasir Dewla gelekî bilind bû û. Û rastî têkiliyê xwe bi Romanya re jî vekirin û me di aliyê têkiliyê dûrnasî de gotibû. Romanî hingî li gotinê Qistantîniyê. Piştre navê bû Asîtana, piştre navê Asîtana bûna bû Estenbol. Hingî paytexta wa Roma bû. Konsulxana xwe Nasredewlê li wê derê vekir. Li Qistantîniyê vekir. Û ji alîkî Tirkiyê ve jî ji xwe têkilî hebûn fermî hate vekirin. Lê çî jî Tirkiye jî ji ber xatirê Nasir Dewra camiya Qustantiniye herî mezin ya Misilmantî jî hate vekirin li wî bajarî. Ew jî ji ber xatirê Nasir Dewlî bû. 446 koçî bûyerin Toğrul Beg bi artêşeka mezin êrîşî Kurdê kir, êrîşî Melez Kurdî kir. Êrîşî Melez Kurdî kir. Wê çaxê û Melez Kurd kiribû destê xwe de jî. Me got kê êrîş kir? Tuğrul êrîş kir. Ê Selcuqî. Lê metirsî û hebûna kê ji hêzê biyanî li wê herêmê ya ya Romiya. Em zanin Romiyê Bêzontînî gelek cara Şirneqa Kurdawa de çêbû, nexwe Selcuqiya de çêbû. Gelek bajar jî dagir kirine, lê me behs kir xelkê bûnî de jî. Niha menas Kurdê jî di destê Romiya de bû. Niha Tor bê Selcuqî êrîşî menas Kurdê kiriya ku ji destê Romiya derêxî û dorpêç kir lê xuya dike tena xwe nikarê lewra vêca ji kê xwest ji Nasir Dewla xwest ku artêşekê rêkê arî û pişta wîna bigira û arî wîna bika û di bere jî gelek xelat û diyarî rêkirina ji Nasir Dewlê re. Û tiştekî dî jê xwest. Mîrmûskê Meclî yê Kurd yê mezinê eşîra Bextî ew jî girtî bû di destê kê de bû di destê Silêmanê kurê Herb de bû. Li ku derê me got Silêmanê bavê Herb. Rêveberê ku derê ya? Rêveberê Cezîra Bota ya. Mîrmûskê Bextî yê Kurd girtiye di destê Silêman Babê Herb de û niha di wî şerî de jî şerê Menas Kurdê de jî û rast e nazda çû arî Toğrul jî kiriye di şer de dijî Romiya tê de jê xwest ku bêje kurê xwe Mîrmûsik ji zindanê derxî. Gelo çîroka Mîrmûskê Bextî çi ye? Heta ku hatiye girtin destê Silêmanê bavê Herb de. Û me got her tim nakokî çêdibin. Û li vê derê jî em dibînin ku Silêmanê bavê Herb dibe sedemê ku nakokî ke herî mezin niqaba Kurda de. Belakek çêbibê. Belakek çêbibê. Mixabin ji ew bela mezin jî dibe neqeba Kurda de û çareseriya wê jî zehmet dibe. Li wa deverê me û bajarê me yê yê Kurdî niha nexşekî me heye. Cezîr. Ev e Cezîra Botan. Cezîra Botan me got destê kê de ye? Destê Silêman bavê Herb de ye. Ji xwe niha me behsa Menas Kurdê dikir, me digot êrîşa ser Menas Kurdê. Lê gelo çima min Cezîr nîşan kir, Cezîr Silêman bavê Herb, me got jî camêrekî mêrxas jî bû û me got gelek siyaset jî kir û gelek şer jî kar ayna. Lê niha ev ji vê Cezîrê wê bê sedema nakokiya. Neqeba. Eşîrî me Kurd pev nekin û eşîrî me Kurd di rûyê Mirwaniya de wê rabe û nakokiyê civakî ne nawanê bibînin. Nakokiyê kesayetî ne. Ka ew nakokî wê çawa çareser bibin? Suncê Silêman Bavê Herba û ka Nasir Dewla wê helwesta wî wê çi bê? Yanî me got xirabiyek niqaba Kurda de. Me çi bi nav kir? Bi nav kê Mûsik û Ebû Harb. Mûsik û Ebû Harb. Çîroka vê çi ye? Ev nakokiya Mûsik û Ebû Harb sedemê çi ne? Û navbera we de çima çêbû? Mûsik ya Mûsikê Mecliyê Bextî xwediyê kelêna li rojhilatê bajarê Cizîrê ye. Yanî xuya ser erda pev nakin. Mûsik û Babê Herb. Babê Herb Cizîrê de ev kelêna rojhilatê Cizîrê ne û nakokî neqebava de çêbû. Silêman ew nakokî dilê xwe de veşartin. Şikere nekir. Dil dehişt. Û xwe da xuyakirin ku qedrê mûsik dikê û hecm mûsik dikê. Û xwest ku bi mûsik re lev werê. Yani wilo şikere. Ne dil da. Û çi jî kir û keça weke dibê mixaletî kî wîna. Xwarziyê bavê xwe. Ebî Tahir yê Beşnewî yê xwediyê Kelha Finikê. Min xwediyê Kelha Finikê min ji Finikê diyar kiriya. Keça wî jê re anî. Ji Mûsik re anî. Mûsik re anî. Û şahî li dar xistin. Û şahî li dar xistin. Û Ebû Tahirê Beşnewî yê xwarziyê Nasir Dewlê camêr keça xwe daye û şahîkek wî Silêmanî li dar xist jî çêkir jî lê mixabin di şahiyê de mûsik girt. Bavê keçikê girt. Silêman bavê keçikê girt avêta zindanê de. Û taliya mateyê çarnûsê diyar nekir jî. Bênkeha me got jî Me got Tuxrul gotibû wî ji zindanê derêxin. Berê axaftina me ne. Niha Silêman be herb bi ji wela ew zindanê de mir. Mirina wî diyar kir. Li vê dê bavê Tahirê Beşnewî xwe yek elafinik gelek azî bû. Got erê xwe pîlaneka xwe dijî mûsik pêk bên. Ma çima keça min kire gerew. Çima keça me het kin. Wek bêje we emr û kirin. Bi navê şehî û mirovatiyê wana. Ebû Tahir gelek qeherî. Zela got Ebû Tahir navê çi ye? Silêman bavê Herb werê wê acizbûna bavê Tahir sivik bike û vê alozê çareser kê çi jî kir mixabin tiştekî xirabtir jî kir. Şêweyekî nezanî çareser kir. Çi kir vexwendineka xwarinê de çavbêreke de ezîmeke de çi kir jeh da bavê Tahir. Û bavê Tahir mixabin yê beşnewiyê mezinê keleha finik kuşt. Yani keça wî jî rûreş kir me gotî mêrê avête zindanê de û navêje bavê keçikê jî kuşt. Li vê derê Ubêdullah yê kurê bavê Tahir. Wê çi kir Ubêdullah? Xutê pişî cihê bavê xwe girt. Acîk pê re heye, helwestek pê re heye, wê heyfê hilênê wê çekê. Eslêma bavê Herb xwe pê şêrîn kir. Xwe pê şêrîn kir û xwe gihandê da yanî xwest got pêş bîr bikê vê yeka henê. Wê nakokê rakê. Lê Ubeydullahê kurê bavê Tahir ev yeka henê ji bîr nekir çawa babî da bi ji herdanê. hatiye kuştin. Carekê civatek navbera wa de çêbû. Li dîsa li kelha finikê li deverekê ne li kelha finikê taybet devereke neqeba kelha finikê û neqeba zîra botan da. Li deverekê civat neqeba de çêbû. Bavê Tahir Kurê bavê Tahir Bavê Delha çi kir civatê rabû ser xwe ka şûr desta de bika xançî bû ser destê Silêman bavê Herim dara ser singayî dara mixabin kuşt. Ew nakokî encam çawa çêbû. Ev mêrxasê Silêman bavê Herb hate kuştin û bavê Tahir jî hatibû jehrdan û mûsik jî zindanê de hatiye wendakirin û ew eşîrê me jî pevketin. Sûncê çi bû? Sûncê Silêmanê bavê Herb bû. Ez gor lêkolîna gom kirî ez vê yeka tê de dibînim û ewî kesî çi kir? Ubeydullahê bavê Tahir heyfa xwe hela Silêmanê bavê Herb mixabin ew mêrxas hate kuştin û kuşt. Me got ev Melez Kurdê ya Ertugrul û Nasir Dewlê êrîşî Romiya kirin li Melez Kurdê. Û va kelha finika û va cezîra va cezîra Botaya. Li vê deverê neqaba her dika da me got bavê Abdullah çi kir? Ne Abedullah kurê bavê Tahir heyfa bavê xwe la û Silêmanê bavê Harb kuşt mixabin ew mîrekê jîr em nika bê qenc ber got pîla kiryareka ne baş kir ew ê jîr û siyasetmedar mixabin hate kuştin yê xomandarê yani mîrekê Cizîra Bota bû. Temaşevanê hêja dema me ew têramet kê weka her car em gihane dawiya vê xeleka xwe ya Swêd duê jî heta xelekeke nû û dî werê hûn bên xêr û xweşiyê de.